دەم باش بێگومان لە دیاسپۆرای و داگۆ ئەم زارۆکی خۆیان ji dest nedin û dago zarok xwe ji dest nedin herwiha çand û kelepûr û wêjeya milletê xwe ji dest nedin. Pêdivî pê heye ku hîna zarok di malê de salê xwe yê pêşîn de hînî zimanê dayîkê bibe teke ziman ne bi tenê xanî û mala hebûnê ye belku ew kulîta yekemîn e ber bi heman hebûnê ve û ew pira girêdanê ye nava nifşanda û zaroka li gor em ê bêjin lêkolînên zanistî û nema zedwarê pîdagojiya nûjen de zaroka ku hînî zimanê dayîkê di malê de dibe bi awayekî ji xwe bawertir ber bi jîngeha derveyî malê de diçe ew zarok tû jî pirsgirêkên derûnî nabe ji ber gotkara xwe derbibira û herwiha zarok êdî bi awayekî hesanî hînî zimanê yek duwem û sêyem dibe. Îro korsê zimanê kurdî bi rastî li diasporayê berbelavin gelek korsê online hene û bi awayekî rehet êdî ew di destê zaroka de ku hînî ta bi nivîsandinê bibin û li dibistanên fermî jî îro hino bi awayekî berferehtir zimanê kurdî têda perwerdekirin. Gelek spas ji bo evê derfetê.